ما ذكره الذاكرون، وصل اللهم على سيدنا محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. خدي تعالى عز وجل القرآن الكريم ده دبيجي ولا تلهكم أموالكم وأولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني فأصدق أكن من الصالحين. Ev xîtaba Xwedê Teala Ezze ve Cel ji her însan û her cinê ku mukellef in bi îbadeta Xwedê Teala Ezze ve Cel Xwedê Teala aqil daye û dibêje ya gelî ehlî îmanê bila malê we û zarokê we nebine sebeb ku hûn ji Xwedê Teala Ezze ve Cel gafil bimînin. La tulhikum mana la tulhikum yani we meşgûl neke malê we zarokê we nebe sebeb vê heyata fanî ev heyata gotî mir însan tê de musafira gêceciya wê zemanekê jê barkê nebe sebeb ev heyata ha malê ha û zarokê we ku we Ji zikrê Xwedê Teala, ulema bi zikrê Xwedê Teala hin bêjin hec e, hin gotiye zik zikat e, hin gotiye li mêjê her pênc mêjê ferd in ulema gotina ulema gotina zikrê Xwedê Teala zikrê Xwedê Teala mirov zikrê wî bike, qala Xwedê Teala bike ezze we cel. Xwedê Teala dibêje eger win malê xwe û zarokê xwe meşgûl bin li ser hesabê axireta we û ser hesabê taeta Rabbê we feulaike humul xasîrûn bijî bêguman û xisareteke mezin e. Û Xwedê Teala sonra ayeta pey wê dibêjî çi we enfîqû mîmma rezeqnakum bêjî ew tiştê ku me dayî we ew malê ku me dayî we bidin. Ebul Ebdî heqê bidin eger zikat wê bide eger sedaqa wê bide. Min qeblî en ye'tî ehedukumul mewt bijî berî ku mirin ser hineka ji we de bê berî ku mirin ser wa însanê gafil ser wa însanê ku meşgûl bi malê xwe yani însan wek dibêjin dîlokê wan ji dinyayê xilas nabin dîlokê wan yanî Emanî, ereb bêjin emanî, hin bêjin îstek, hin bêjin daxwaz. Însan daxwazî ji dinyayê xilas nabe. Bêjî eger însan vêca ew tiştê Xwedê Teala Ezze we Cel dayî te bida, berî ku saeta mirinê bê, tu bê ya Rabbî ka min vegerêne dinyayê fe asaddeq we ekun min salihîn. Bê ez vegerim ez ê lewla axartenî te hinekê dî terhê min nestandibana te saeteke dî dabana min ya Rabbî. İbn Receb el-Hembelî bêjê wellahî ê mirî dixwazin saetekê hema Xwedê lê bê bêjê ê mirî wellahî dixwazin saeteke tenê vegerine dinyayê bes nabeyna xwe Xwedê Teala de xweş kin. Bes ew emelê xwe rast bike. Bes ew mêja ku sist û pistî kirî wê mêja xwe rast ke. Bes ew tewba ku xweşik Xwedî Teala re soz û biryar nedane rast ke. Bes vegirine dinyayê bi însanê henakê hebikî di navbeyna xwe û malbatê xwe de xweş bike. Însanê mu'min gereke li vê dinyayê yanî îstekê wî nake, daxwazê wî nake, dîlokê wî nake ne dinyayî bin. Ne bes dunyayî bin, me Hezretê Ubey û Rabîayê kurê Ke'bê Eslemî pêxember jê pirsî got ya Ke'b ya Rabîa got tiştek ji min bixwaze. Got çi? Got ya Resûlullah ka min bizewicêne. Got ya Resûlullah ka malê dunyayê bide min. Got ya Resûlullah ez dostaniya te li cenetê dixwazim. Gerek însan îstekê wî nake, daxwazî wî nake, li vê dunya nake asta wa bilind bê. Gereka bilind bê, ne nizm bê. Ne însan bêje wellahî ez xwezî ez xwe re bizewicim. Bêje însanek îro bi çi daxwazê te dinyayê hene. Bêje wellahî xwezî erebeke min hebane. Ê pey erebê xanî hebane. Ê pey xanî. û her her însan yanî hewes pê re heye. Însan ji dinyayê têr nabê. Ji vê wekî Pêxember aleyhi salatu weselam bijî Ibn Adem zarwê Adem guneh in. Bijî ne kulmek ax be devê wa tije nake. Ebeden ne zengîn têr dibê û ne û ne însanê feqîr têr dibê. Her însan bijî dinyayê hel min mezîd hê maya. Ma kal dinyayê hê maya bila Xwedê Teala bidê min ezze we cel. Bile însanê însanê ku li vê dinyayê heqîqeta dinyayê xweşik nas kirî û dîtiye ro bi ro însan ber çavî dimirin û kesî tiştek bi xwe re nebir bi Xwedê. Xwedê kesî bi xwe re nebir, ne kesî mal bir, ne kesî mulk bir. Însan çi bir raşt sehîfa xwe ku ji roja bîrewer bûye. û îbadet ser ferd bûye û heqê Xwedî Teala ser ferd bûye ji wê saetê dest pê dike heta saeta mirî ew emelî pê re başqa tiştekî bi xwe nabê. Xwedî Teala gotiye û en leyse lil insani illa ma sa'a. Gotiye tiştekî bi xwe nabê illa ku te bi xwe re birî. Tu malê zarê xwe bi xwe nabê ha. Xwedî tu mêjayî bi xwe nabê. Û zikatayî bi xwe nabê. Tu emelê xwe. Ku yek mir vî însanê hanakî mir gotinê Hezret Ebu Hureyra radiyallahu anhu uxtê kete bir mirinê da go giriya go ma ûn ser gunhê xwe de girî ser dinyayê digirî yani ber êşê mirinê digirî go na wellahî û ez digirîm ji ber emelê minî kêm û riya minî dirêj hesêb ke însanekî wek vî bêjî Hezretê Ebdurehmanê kurê Sexrê Dewsî bêjnî Ebû Hureyra heyata xwe can fidayî pêxember kiriye sallallahu aleyhi ve sellem di ilmê de û di hedîsê de û di fiqhê de û di eqîdê de ne zewicî vî însanê hanakê ji bo xatirê ku ilm hasil bike. Gelek îro gelek meselen însan jî hena em bêjin feylesûfê berê em bê weke Aristo wana kê exlebê wan nezewicî aleykum selam nezewicî çi kirin ji wî xatirê ku nazariyatê xwe nerîna xwe di ilmê felsefê de di ilmê fîzya û kîmyayê de bigihêne alemê heyata xwe telef kirin. Muqabilê çi? Muqabilê îmanê bi Xwedê Teala jî nayînin. Biner, muqabilê îmanê bi Xwedê Teala nayên hal û emel kirin. Bêje însanê musulman zanê ku axiret haya, zanê ku hesab haya, zanê ku cennet haya. Ka vê aleykum selam. Bi va însanê ku ketine va mezela da. Xwedê wekîla gelek ji wana kê mirin îstekê we xilas nebûn. Wellahî gelek ji wana kê mirin miradê wa ji dunyayê nebû. Wellahî gelek însanê ku di va mezela, di van qebira de ne îro Her yekî bi sedê dosiyê wan dilê wa de wan û bi wa re çûn. Ê dixwaz bi zewcê ne zewcî. Ê dixwaz zarokî çê be zarokî çê nebûn. Ê dixwaz lawî mêşkê lawî mêş neke. Ê dixwaz qîza qîza wî nake mêşkê li mê neke. Ê dixwaz yer hecê nega hecê bike. Yani însan dîlokê wî hewesê wî daxwazê wî û bijin emanî wî dunyayê xilas nabin. Yani her armancî wî hene. Her bil mezîd, hel bin mezîd. İnsanê mümin gerek el dunyayê hedefekî wî hebe. Hedefê insan çi ye dunyayê? Hedefê insan ewil û dawî razîbûna Xwedê Teala Ezze ve Cel. Ewil razîbûna Xwedê Teala bigere. Tu razîbûna kesî negere. İlla ya Xwedê Teala Ezze ve Cel. Kî xeydî wî bi xeydî kî haş bê haş bê. Keştere mij nake pêxember bijî aleyhi salatu vesselam îza mate ibnu Adem inqata'a insan ku dimrê emelê ji dunyayê kesilmêj dibe xilas dibe çû dosya te girtin dema tu mirî nebêje kitêba mêrê vekirî ji mira wê kitêba te bi mêrê vekirî li gorî hedîsê bi sê awa tenê bi sê renga tenê Bi sê beşa tenê Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem silavê xwe teala ser wî be. Gotiye însan ku dimirê kitêba wî tê girtin îlla bi sê ciya îlla îstîsnaiya bi sê ciya emelekî salih e. Kitêbek çêkiriye. Kitêbek nivîsandî ev kitêba hinakî eger em bêjin matematîk bî em bêjin me gotî edebiyat em alem fêdê jî dibînê. Bi şertê ku fikrê alimî xira neke û ne di elehê Xwedê Teala de bê û ne di elehiyê qewanînê însaniyetê mirovatiyê de bê. Belê gelek însan kitêb çêkirin di elehê şerîetê de, di elehê însaniyetê de. Belê, ev kitêbe henakê ji bara emelê salih e. Însanekî dî sedeqek daye, medresek çêkiriye, camiyek çêkiriye. Em bêjin bo sebeb ku alem feydê ji vê înşeata hat bînê, ji vê riya hat bînê, ji vê ava hat bînê. Heta ew nakê roja qiyametê ev dereha, ev ev ciyê han xira jî bê, xêr ji xwediyê wê re derê. Yani wek sax bê. Do ya siya Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam weledun salihun yed'u lehu. Kurekî wî salihe duayî wî jê re dike. Ulema dibêjin zemanê berê insanekî insanek mir. İnsanek mir û însan yanek ku xêr nedikir. Û xêr nedikir yanî mijê xwe qels bû. Dema ku mir bi însanî hanakî ku ehlê Xwedê Teala Ezze ve Cel yanî. Got xew de dît ev însan sûrek lî got heme eziyetî dibîne. Got Rabbê alemê piştî ku ev însanî hemir bi demekê ka bi pişîş meha pîreka wî nakê jî bi halekî bû kurgek anî. Ev lawî hanakê şiyan elmê û elmî edebê û exlaqa û terbiyê got elmî Quranê û bismillah ayetê Quranê vî mirovî hana. Got, Herê Xwedê Teala di xew de dîtin ku ev însanê ha halî xweş e. Got Xwedê Teala Ezze we Cel got, got jê re gotiye, Ez fedî dikim ebdekî xwe îşkence bikim û layî dinyayê ji min re dua dike. Layî dinyayê ji min re zikir dike. Vêce weledê salih jî bê ji bavê xwe re feydê bike. Dua jê re bike, bike bavî. Te îro li camiyê tu li mêşkê li camiyê xêra bavê te şêtê. Çunku însan ez dayîn bêjim bizir a bizir. Însan tuxm e tuxm tuxmê bavê xwe ye. Nexasim vê çeko bav wî ew rê nîşanê wî dabî. Bav wî got pê vî emelê salih bike. Bav wî got wî vê xêrê bike. Bav wî got her mizgeftê û camiya li mêşke. Bav wî got yê zikir bike. Bav wî got yê mêşke. Xwedê got bav bêjî xirabiyê bike. Û bavî eleyhê Xwedê Teala diye. Ma çê weke Hezretî Îbrahîm dua ji bavê xwe re kir. Got dua ji te re kim tiştekî ji stêm tune ye. Belkî Xwedê Teala te efû bike. Îman Xwedê Teala netanî. Pece gelî bira. Aleykum selam rehmetullah. İnsanê mümin, insan aqlî wî heye. İnsan bi aqlî wî heye. Carê saetekî ji xwe re derkevin nav mezela. Na mezele mezelê ku hûn nas dikin. Wilo halê wana kê û dem û dewranê we bêne bîra xwe va însanê di vê axa ha de û bê vî însanê hanakê berê ne wek me bûn. Ne wek me dixwarin. Ne wek me vedixwarin. Ne wek me diçûne civata û sohbeta û çûne teziya. Gelek ji wa çûne teziya û vegeran ew bi xwe jî mirin. Nizanibû sira wan hatiye. Nizanibû sira wan hatiye. Û Xwedê Teala Ezze we Cel elemetê mirinê ji me re dişêne yek bi yek yek bi yek em xwe nizanin. Bi ji ser mezela bipirsin bê ka çi îstekê we hebûne çi we pêk anî yan na. Ew çi tê we dixwast miradê xwe jê kir yan na. Belê. Însan jî insan bi tib'ê xwe Xwedê Teala dibêje innel însane xuliqa helû'a ve îzâ messehu şerru cezû'a ve îzâ messehu'l xeyru menû'a. Însan bi tib'ê xwe helû'î ye. Helû'î çi ye? Yanî got kevê tengayiya de xwe li Xwedê Teala digire. Zaroka wî nexweş bê dirî têne girtin ber wî nake. Bijîşk xêra Xwedê re malê min tune ew zaroka min rabê ser xwe. Min era. Dema ku Xwedê Teala mal diyê da yek. Xwedê Teala wê selametê dê zaroka hanakî wî tênê mala wî û û huzûrê dê wî mala wî û gotî bi cewş tê mala xwe însanî hanakî tedî ji nîşkê ve vegereha. Vegera weke berê. Meha Remezanê vê ce em meha Remezanê de ne. Em di dihê ewil de ne. Weke pêxember dibêje aleyhi salatu weselam dihê ewil dihê rehmê ne. Û dihê ortê dihê mexfîrê ne, azadiyê ne. Û dihê dawî dihê itqê ne. Xwedê Teala mirov ji cehnemê diparêzê. Ev dihê rehmê Dihê gerek însan ji îbadeta xwe sus nebê. Nebê Remezan xilas ez nima tême camiyê. Nebê Remezan xilas ez nima divê Quranê vedikim. Nebê Remezan çû ha gerek ê te îstekê te daxwazê te ji Xwedê Teala Ezze we Cel vê dunya mezin bin. Yek jê razîbûna Xwedê bigere. Ya di duwa tu bigihê Rabbil Alemîn Û sehîfa te de ti heqê alemê te tune bê. Sê terê huzûra Xwedê Teala Ezze we Cel ew hesabê zor bi te re nebê standin. Men nûqişel hîsab uzzib. Ê ku hesab weke me got beyna hesab were were kirin ew ê îşkencê bîne. Vê cem gihane dawiya vê dersa mubarek. Dersa me ser umniyata bû, li ser daxwazê însan bû, ser hêviyê wî dirêj bû. Belê. Însan ku li dinyayê dinya dinya çawa ye weke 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 sîngerê avê vedixwe. Dinya werê ye ha. Çiqat bidiyê nabêne, çiqat bidiyê nabêne, çiqat bidiyê nabêne. Heta emrê te bixwe, siheta te bixwe, rihê te bixwe, canê te bixwe, zarokê te bixwe. Tu mamê xê bin erdê de. Ti jî xwe bi lingê xwe ber dinyayê neberde. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam vê hedîse hat bêjê bêjê innema mislî ha gotî mîna însanekî wek min wek însanekî di bin darekê rûniştî istezelle tehte şecera di bin darekê de pal da. Baxçika xwe li pişta xwe kir pêxember bar kir aleyhi salatu weselam 1476 sal pêxember bar kir ji dinyayê aleyhi salatu weselam. Bi xwe re çi bir aleyhi salatu weselam emelê xwe û hidayetê beşeriyete bi xwe re bir aleyhi salatu weselam. Em ummeta wî ne. Gerek însanê mumin li vê dinya nake armancî wî nake razîbûna Xwedê Teala bê. Hêviya wî nake Xwedê Teala çawa razî ke razî ke. Wek şair dibêje bêje leyteke terda wel heyatu merîretun leyteke terda wel enamu xidabu. Bêje bila tu ji min razî bî, bila dinya te'l bî. Aleykum selam. Bila tu ji min razî bî, bila dinya nexweş bî. Bila tu ji min razî bî, bila navbeyna min û alemê gişa nexweş bî ya Rabbî. Belê. Em hêvî ne ji Xwedê Teala Azze ve Cel va rojê mübarek di Remezanê di rojê ewilî ne. Xwedê Teala her muxrib bi sedê însana azad dike. Xwedê Teala bi rehma xwe wa şa dike. Xwedê Teala watê rehmê dua bike her muxrib tu yek ji wan bê. Pêxember gotiye di her muxribê de di ber fitarê de dua mustecab e. Û hedîseke dî de gotiye însan du kêfxweşiya dibîne. Kêfxweşiyek jê dema got fitirê însan mutlolî ye û ya duwa roja qiyametê ku ji wî hesabî xilas dibe ew jî hînga însan kêfxweş e. Berî got ava xwe bixwe, xwarina xwe bixwe, dua bike vî duayê henakê Ya Allahumma a'tiq riqabana minan nar. Ya Rabbî ewil û dawî tu min ji cehenemê qurtar bike. Tu vî duayê ha bike. Û yê duayê min û zarokê min û dê û bavê min, xwişkê me û îyalê me çiku wê saetê dua qebûl dibe. Wê saeta mixribê dua qebûl dibe. Berî tu ava xwe bixwe, xwarina xwe bixwe wê duayê ha bike. Û tu çi hêviya ji Xwedê Teala bike bike. Tu çi daxwaz ji Xwedê Teala bike bike. Xwedê Teala wê bi te dê. Bi te dê. Bi terkî tu vê saeta fitarê tu ji dilê xwe bêje. Vê saeta fitarê lê ne xeflet bê. Û tu ketî ser xwarina xwe de jî bi mêja terawîha bifikira. Tu ketî bi ser te xwarina xwe de jî bi ya Rabbî min ney te sibe rojî jî bigirim inşallah. Belkî wê şevê tu bimrê tu nizanî ya. Wê rojî ji temam ji te re hesêb bê. Qis beşê mayî, qismê mayî. El emalu binniyat. Emel bi neyta. Eger însanê mirî îro vegerin dinyayê Xwedê wekîl hema mêjeke terawîha bi me re bikin du rik'eta ji wa re hêja ye bemberî malê dinyayê çunku pê emelê wan rast bê. Ya Rabbî tu me û cemaeta me û ehlê îmanê tev de efû kê bi rehma xwe û kerema xwe tu me şaş nekê ji riya îmanê tu stara xwe li me kê ya Rabbî tu rojiya me qebûl bikê tu mêja me qebûl bikê ya Rabbî Tu gunehê me û cemaeta me û dê û bavê me û zarokê me efû kê ya Rabbî. Tu bi rehma xwe efû, îhsan û kerema xwe bi me re kê ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî hafza me ji mirinê bikê û kerbê bikê û êşayê bikê û nalînayê bikê. Hafza me ji şekir û qansêr û nexweşiyê bê bi derman bikê ya Rabbel Alemîn. Hafza me ji kulê dunyayê û derdê dunyayê bikê. Her însanekî kul û derdî hene tu ya Rabbî tu miradî bikê, tu derd û kulî ser rakê ya Rabbel Alemîn. Xortê me û.